Evstran nav dibe xwedê tu yê eşqa min. Bi vê stranê mervê xwedênas wê yekê tîne li ber cevan. Ku ew meznaya xebera Xwedê yanê peyva Xwedê zane û qazinca û hewcetiya wê fehm dike. Û ji her tiştî zêdetir ew dixwaze li ber huzûra Xwedê bijî. Nivîskarê stranê Milazem Rasoyan, stranbêj Armên Barsêxiyan. Tiştek mi nawa